Dema xweş bibînerên hêja îro 14 Gulan 2024 ji rojan ji roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş hemî li ser asta herêmê û hem jî li ser asta cîhanê rû dane em ê ji we re pêşkêş bikin lê destpêkê weke her tim çend sernûçeyên me. Li Qamişlo û Dirbêsiyê bi meşên girsê êrişên dewleta Tirk a dagirker û tecrîda li Îmraliyê hate şermezarkirin. Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan ya Sûriyeyê têkildarî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo serdana partiyên herêmê kir. Meclisa Sûriya Demokratîk meselê got, Me têklî bi hikûmeta Şamê re danîn lê ew çareseriya siyasî ya bo welat naxwazin. Wezareta Tenduristiyê ya Hemasê ragihand ku di nava 24 saetên derbasbûyî de 82 Filistînî hatine kuştin û 234 jî birîndar bûne. Berê bînerên hêja ser nûçeyên me bûn û niha jê me berfirehê bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin. Nûça me ya yekemîn jî têkildarî têkoşîna Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ya ji bo aramiya li herêmê dide meşandine. Beriya niha jî Qesedê ragihandibû ku li Dêra Zorê sê şervanên wan şehîd bûne. Vê carê navenda ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê nasnameya her sê cangoriyên azadiyê bi raya giştî re parve kirin û ji malbatê şehîdan re sersaxî xwestin û hate gotin ji bo pêkanîna xeyalên şehîdan jî wê heta dawiyê têkoşînê bidomînin. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qasadê bi daxuyaniyekê nasnameya sê şervanên xwe yê şehîd eşkere kir. Qasadê di daxuyaniyê de ragihand ku sê şervanên wan li bajarokê Şihêl ê gundewarê Rojhilatê Dêrazorê di encama teqînekê terorîstî de şehîd bûn û got, Erebeyek ji aliyê xwe ku jî rêxistina terorîst a DAIŞ'ê ve li ber deriyê sereke yê yek ji nuqteyên me yên leşkerî hat teqandin. Dema çeteyê DAIŞ'ê hewl dida derbazî nuqteya me ya leşkerî bibe, şervanên me li ber xwe dan û nehiştin bikeve hundir, ji ber wê xwe li ber derî teqand. Alî Silêman El Alewî bi nasnav Bîro, Mihemed Cuma El Receb bi nasnav Ciwan û Mehmûd Ehmed El Hemûd bi nasnav Xêber şehîd bûn. Em sersaxiyê ji malbatên şehîdan û gelê herêmê re dixwazin. Em soz didin ku tola xwîna şehîdên xwe ji qatîl û terîrosta hilînin, em ê nehêlin ew ewlehî û aramiya herêmê me têk bibin. Agahiyên derbarê nasnameya şehîdan de wiha ye. Alî Silêman El Elewî bi nasnav Biro li Şedadê ji dayik bû, di dehê Gulana 2024 an de li Dêrezûrê şehîd bû. Mihemed Cuma El Receb bi nasnav Ciwan li El Hedadiyê ji dayik bû, di dehê Gulana 2024 an de li Dêrezûrê şehîd bû. Mehmûd Ehmed El Hemûd bi nasnav Xêber li El Bokmal ji dayik bû, Di dehê Gulana 2024 an de li Dêrazorê şehîd bû. Bi li her Meclisa Malbatên Şehîdan merasîmeke xiyabî ji bo şehîd Merwan Zêrevan li dar xist. Meclisa Malbatên Şehîdan ya Helebê ji bo gerîleyê HPG Şehîd Merwan Zêrevan li taxa Şêx Meqsûd a Helebê merasîmek li dar xist. Şehîd Ehmed Îbrahîm El Ehmed bi nasnav Merwan Zêrevan 18 Nîsana 2024 an li Xakurkê şehîd bûbû. Ji fermandarên YPG Ferhan Kobanê behsa kesayeta Şehîd Merwan kir û got, Şehîd Merwan bi vîna xwe tevlî gerîla bû. Êrişên dewleta Tirk a dagirker yên li ser Kurdistanê qebûl nekir berpirsyariya parastina Kurdistanê da ser milê xwe. Ferhat Kobanê soza domandina riya şehîdan da û anî ziman, Çawa Şehîd Merwan têkoşiya, em ê jî xwedî li çeka wî derkevin, tola wî hilînin û planên dagirkeran têk bibin. Endama Rêveberiya Nivîsgeha Jinan Remziye Saleh jî anî ziman ku bi saya fedekariya şehîdan ew qas destkeftî bi dest xistine. Malbata şehîd jî got, Di oxira rizgarkirina Kurdistan û azadiya wê de em ê şehîdan bidin. Gerîla dewserên min ji keskesûran çêbûne, li çiyayên melûl dahûlên tola mezin lê dixin. Ku belkî zina dirgû vedikin derxînin ji welatî sivîl re. Dîroka şehîda dirêj e, pîroz e. Şehîd Mêrvan weke. Her li dijî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê yên li ser herêm û yên li ser Herêma Parastina Medyayê ku bi taybetî di nava demên dawiyê de bikaranîna çekên kîmawî zêde bûye û li aliyeke din jî biryara qedexeya hevdîtina bi Rêber Apo re xelkê herêmê careke din bi hêrs bûye li qadanan di vê çarçoveyê de li bajarê Dirbêsiyê û Qamişlo meşên girseyî hatin lidarxistin. Di meşan de careke din peyam hate dayîn ku ew ê li dijî dagirkeriyê û ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo têkoşîna xwe berfireh bikin û bang li her kesê kirin ku di vê qadê de jî xebatê bikin. Li herêmê li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li ser herêmên parastinê yên medyayê biryara desthilata Tirk a qedexeya hevdîtina bi Rêber Apo re bertek hatin nîşandan. Xelkên bajarê Qamişlo li qadan bûn. Meş li pêşiya Pakrewangeha Şehîd Delîl Saroxan veguherî mîtîngê. Rêvebera Yekîtiya Jinên Ciwan a Kantona Cizîrê Medya Ebdurehman bal kişand ser planên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî Kurdistanê. Hemû dinya jî dibîne ku Erdogan bi çekên kîmezar, bi çekên Muharrem Duwelî êrîşên hevalên me dikin. Lê ev tişt têr nake, êrîşên Bakur Rojhilatê Sûrî dike. Hevserokê Yekîtiya Ciwanên Suryan ên Pêşverû Subhî Melek jî berxwedana gerîlayên azadiyê û Qesedê silav kir, piştgiriya xwe bi gerîlayan re anî ziman. Di dawiyê de du ciwanên ji pêkhateyên Ereb tevlî nava refên gerîla bûn. أنا كرفيق عربي من خدمة 10 سنين بشكل أقوى وأنتقل من رفيق هرمي وأعطي نفسي فداء للقائد والشهداء. Li Dirbêsiyê jî meşa ciwanan hebû. Serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Meş li sûka navendî veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de endama Însiyatîfa Gel a Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê Raziya Mihemed êrîş û qedexeya hevdîtina bi Rêber Apo şermezar kir. Raziya Mihemed got, Heta edalet ji bo Rêber Apo pêk were, dagirker ji Kurdistanê werin derxistin, dê di hemû qadan de têkoşînê bidomînin. Înîsiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyeyê serdana partiyên siyasî yên li herêmê kir. Partiyan jî piştgiriya xwe ya ji bo pêngava azadiyê nîşan dan û heta têkildarî vê yekê jî pêşniyarên xwe pêşkêşî înîsiyatîfê kirin. Înîsiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê di çarçoveya pêngava navnetewî a ku dehê cotmeha 2023 an bi dirûşmeya Ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî hatibû destpêkirin, dest bi serdana partiyên siyasî yên li Bakur Rojhilatê Sûriyê kir. Berdevkê Însiyatîfê Ferzende Munzur û endamên Însiyatîfê li bajarê Qamişlo serdana navendên Partiya Çep a Kurd li Sûriyê, Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê ango Yekîtî û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kirin. Hemleke cîhanî dest pê kir. Sala derbasbûyî bû dihê deha dostên Kurd yanî. Endamên Însiyatîfê destpêkê serdana Partiya Çep a Kurd li Sûriyê kir, bi Sekreterê Giştî Mihemed Mûsê re hevdîtin pêk anî. Bêtir meselê teqîd dike, bêtir astengiya çêdike. Munzur têkildarê armanca serdanê agahî da. Pêwîstî heye partiyên siyasî dijî tecrîda girankirî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan helwesteke yekpar nîşan bidin. Em dixwazin nîzikatî û sekna partiyan fêm bikin, nîqaş bikin ka em dikarin bi hev re çi bikin. Mihemedê Mûsê jî anî ziman ku ev di mijara dîlgirtin û tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan xwedî helwestên tund in û wiha got, Em piştgirî didin pêngavê û dibêjin tecrîd ne çareserî ye, zêdetir pirsgirêkan kur dike. Di vê pêvajoyê de azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan bi taybetî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd derûriyek e. Rêber Apo derûra ke di vê merhela han de û divê Tirkiye li mejiyê xwe vegere, li eqlê xwe vegere. Piştre endamên însiyatîfê serdana Partî Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriyê ango Yekîtî kir, ji aliyê sekreterê partiyê Mihyettin Şêx Elî ve hatin pêşwazîkirin. Astê seranserî Tirkiyeyê û seranserî Kurdistanê. Şêx Elî anî ziman ku Rêber Apo li Rojhilata Navîn girtiyê siyasî yê yekem e ku ew qas mafê wî hatiye binpêkirin. Şêx Elî ji însiyatîfê re pêşniyar kir ku nameyên ji heşt aliyên nav netewî re hatine şandin ji sazî û dezgehên dewleta Tirk re jî bên şandin. Mendên Tirkiyeyê, seranserî wîlayetên Tirkiye û Kurdistana Tirkiyê, yanî ew proje. Endamên însiyatîfê herî dawî jî serdana Partî Yekîtiya Demokratîk PYD kirin, ji aliyê Hevseroka Buroya Rêxistinî Perwîn Yûsûf, Hevserokê Buroya Têkiliyan Sîhanok Dîbo ve hatin pêşwazîkirin. Sîhanok Dîbo got, Em ji xwe re felsefeya Rêber Apo esas digirin. Rojhilatê Sûriyeyê gihîştine vê asta mezin. Erka hemû partiyên siyasî, kesên demokrat û aştîxwazan e ku ji bo azadiya fîzîkî pêk bînin têbikoşin. Perwîn Yûsûf jî anî ziman ku heta tecrîd li Îmraliyê hebe em hemû di tecrîdê de ne. Hatin û çûna şandeyan ê Kurdistanî ê cîhanî ku werin û danûstandinê bidine çêkirin. Sibê jî wê endamên însiyatîfê serdanên xwe yên li gel partî û rêxistinan bidomînin. Li Spanyayê 26 wekîl û senatoran nameyek ji bo serokê CPT'ê re şandin di nameyê de hate diyarkirin weke CPT xwedî wî mafê ye ku serdana girtîgehên li dewletên endam bike ku Tirkiye jî yek ji van welatan e ji CPT'ê hate xwestin ku tavilê serdana girava Îmraliyê bike. Li Kongreya Nûneran a Dewleta Spanyayê gelek wekîl û senatorên ji partiyên siyasî yên cuda, her wiha parlamenterên xweser, nameyek ji Serokê Komîteya Pêşîgirtina li Îşkenceyê ya Konseya Ewropayê CPT Dixtor Alan Mitchell re şandin. Di nameya 26 wekîl û senatoran de wiha te gotin. Lîderê Kurd Abdullah Ocalan ku ji aliyê bi milyonan Kurdan ve weke nûnerê siyasî yê rewa tê dîtin, 38 mehên dawî li greva Îmraliyê ji aliyê dewleta Tirk ve di nava rewşekê tund û qutkirina têkiliyan de tê ragirtin. Di nava vê tecrîta li derveyî mirovahiyê û li dijî qanûnan de Birêz Ocalan ji têkilî û hevdîtina bi parêzeran û endamên malbatê bêpar hatiye hiştin. Lewra di pratîkê de hatiye windakirin û di nava valehiyekê tunebûnê de tê hiştin. Bi dûmdarî di nameyê de wiha hate gotin. Di nava vê demê de Tirkiye hewl da greva Îmraliyê veguherîne darbestekê li ser avê. Birêz Ocalan ku niha 75 salî ye, 25 sal in bi rêya tecrîdê li îşkenceyên zalimane rast tê. Niha nikare bê tespîtkirin bê li ku ye, rewşa wî ya fîzîkî ji bo gelek Kurdên ku bi wekî nûnerê dengê xwe yê neteweyî dibînin mijarekî gelekî hesas e. Nameyê bi vî rengî dewam kir. Ji ber van sedemên zehmet û giran weke Spîtî em ji we rica dikin ku tavilê bikevin nava liv û tevgerê. Weke Spîtî hûn xwedî wî mafî ne ku serdana girtîgehên li dewletên endam bikin û Tirkiye jî di navê de ye. Ev yek erkê dide we ku hûn tîma xwe ya pispor bişînin Îmraliyê. Hikûmet wî mafî dide we ku hûn serdana cihê girtina Birêz Ocalan bikin û bi wî re bi rengekê taybet hevdîtinê bikin. Di dawiya nameyê de wiha te gotin, Em ji dil ji we dixwazin ku ji bo dîtina Birêz Ocalan û kontrolkirina rewşa wî ya tenduristiyê heyetekê bişînin greva Îmraliyê û berpirsiyariya xwe tavilê bi cih bînin. Li gel vê yekê eger hûn Tirkiyê teşwîq bikin ku li gorî berpirsiyariyên xwe yên Konseya Ewropayê û CPT destûrê bide ku malbat û parêzer serdana wî bikin em ê gelekî keyfxweş bin. Her girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi daxwaza azadiya fîzîk ya Rêber Apo û çareserkirina pirsgirêka Kurd zêdetirî mehekî ye çalakiya xwe ya greva birçîbûnê derbasî qonaxeke din kiriye û dewam dikin. Dayikên girtiyan bang li her kesê kirin ku xwedî li vê çalakiya zarokên wan derkevin. Girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Di çarçoveya pêngava navneteweyî ya ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî de, di 27 ê Mijdara 2023 de dest bi greva birçîbûnê ya bê dem û dorveger kiribûn. Piştre girtiyan çalakiya xwe derbasî qonaxeke nû kirin û bi çalakiya boykotkirina hevdîtinên bi riya telefonê, hevdîtina bi malbatan re û neçûna dadgehê, çalakiya xwe didomînin. Dayikên girtiyan derbarê çalakiya zarokên xwe de axivîn. Dayika girtiyên bi navê Yaşar Bayar, Zînê Beyar diyar kirin ku daxwaza wan ew e ku daxwaza zarokên wan bên guhdarkirin û got. Me dibe efû gibe û me dibe xêr û xweşî bikeve dinyayê, me dibe dilê me jî ev qehr û kulahe ji dilê dayika derdikeve. Dayika girtiya nexweş Tenzîle Acar, Resmî Acar jî tevî hemû şert û mercên giran zarokên wan çalakiyên xwe didomînin û got. Dîsê girtiyê me hene enza bi kî dê ve miherin. Yanî em dixwazin barişek çêbibe. Em dixwazin ku ev ev nexweşî rabe û xweşîke bikeve dinyayê de. Dayika girtiyên bi navê Reşîd Îlhan, Ayşe Îlhan jî destnîşan kir ku zarokên wan tiştek nekirin û wiha domand. Û vêca daxwaza me ew e û va heftiya berdine û zarokê me çinekîne. Dayika girtiyê bi navê Celaleddîn Demîr, Şirîn Demîr jî bang li dayikên cîhanê kir ku rabin ser piyan û xwedî li girtiyan derkevin. Serokê me di bin tecrîdê de ye, kurên zarokê me hemî di tecrîdê de ne. Her çaxalî di Kurdistanê şer e û ceng e ser serê me Kurda, kes li halê me Kurda napirsî. Dayika girtiyê bi navê Celal Înedî, Bedriye Înedî jî diyar kir ku heta niha tecrîda li Îmraliyê bi dawî nebe, zarokên wan jî di vê rewşê de ne. Zota heto ji xwe serokê me li wê dê done tu ew zarokê me jî çêno. Heto çareser nebe zarokê me jî ji ew çêno. Dayik Hanim Babet jî banga hestiyariyê kir û got. Banga me ji tevayî dewletê dinyayê re jî hene, dewletê aştîxwaz yê biratîxwaz bikevin nava tevgerê û vê tecrîdê rakin. Gerîlên HPG û YJA Starê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekên giran li kepçeyeke dagirkeran xistin û ew bêkêr kirin. Dewleta Tirk a dagirker jî şeş caran qadên gerîla bi çekên kîmawî bombardûman kirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê li ser çalakiya gerîlayan ev agahî parve kir. Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl duwazdehê Gulanê kepçeyeke dagirkeran hate bêkêrkirin. Sêzdehê Gulanê jî bi çekên nîv otomatîk destwerdanî tevgera dagirkeran hate kirin. HPG ragihand ku artêşa Tirk a dagirker di heman rojê de şeş caran Girê FM û Girê Amediyê bi teqemeniyên qedexekirî bombardûman kirin. Her wiha herêma Xakurkê, Metîna û Zapê deh caran bi balefirên şer hatine bombardûmankirin. 25 ciwanên ku tevlî nava refên gerîlayan bûn dewrên xwe yên perwerdeyê qedandin. Gerîlayan diyar kirin ku wê vê perwerdeya xwe bikin bingeha têkoşîna têkbirina sîstema kapîtalîzmê û bang li ciwanan kirin ku li dijî sîstema qirêj rabin. 25 ciwanên Kurd tevlî nava refên gerîla bûn. Li çiyayên Kurdistanê dewreya perwerdê qedandin. Şervanê nû ku bi îdia û kelecaneke mezin belgeyên xwe yên mezûntiyê wergirtin, daxuyaniyeke hevpar dan. Di daxuyaniyê de hate bibîrxistin ku gelê Kurd di pîvejoya hebûn û tunebûnê de ye, bi taybetî jî şereke taybet li dijî ciwanên Kurd tê meşandin û wiha got. Em gelê Kurd di demeke man û nemanê re derbas dibin. Her kêlî li her derê êrîş li ser me hene. Bi taybetî li ser ciwanên Kurd şerê taybet li dijî we tê meşandin. Di daxuyaniyê de hate ragihandin ku ew naxwazin di nava sîstemekê de bijîn ku mirovan vediguherînin mîna robotan û hate gotin. Ciwanên Kurd bikin wekî amûrên mekanîk û xizmeta sîstemê bikin. Em ciwan vê sîstemê û însanên dike wekî robotan nexwazin jiyan bikin. Gerîlayan diyar kirin ku yekane cihê ku em lê bijîn çiyayên Kurdistanê ye û Tevgera Azadiyê ye. Me 25 heval di mekteba Şehîd Erdal, Tevgera Şehîd Serxabûn Serhed de bi serkeftî perwerdeya xwe bi dawî kir. Bi wê perwerdeya ku em xwe bi îdeolojiya Rêber Apo da kurt bikin. Disiplîna leşkerî, çand û exlaqa Apocî nas kir. Em ê wê bikin bingeha tekoşînekî ku em bikaribin vê derbelê bikin. Gerîlayan bang li ciwanên Kurd, Ereb û Rojhilata Navîn kirin ku tevlî nava refên gerîlayên azadiyê yên Kurdistanê bibin. Li ber wê sîstema qirêj rabin û got. Em bang li hemû ciwanên Kurd, Tirk, Ereb, ciwanên Rojhilata Navîn bikin ku tevlî navên refên gerîlayê azadiya Kurdistanê bibin. Em ji wê sîstema qirêj netewperest bibînin. Gerîlayên nû piştî daxuyaniyê dirûşmeyên Bijî Serok Apo qêriyan û berê xwe dan qadên wezîfeyê. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD destkeftiyên Rêveberiya Xweser bo pêkhateyên herêmê û helwesta hikûmeta Şamê ya redkirina çareseriya siyasî nîqaş kir. Di panela li Reqê hate lidarxistin de endamê Nivîsgeha Têkiliyan a MSD'ê Hesen Elî pêşdeçûnên siyasî û leşkerî yên li cîhanê û bandora wan li ser krîza Sûriyê şîrove kirin. Elî anî ziman ku MSD hîna ji bo çareserkirina krîza Sûriyê bi riya diyaloga Sûrî-Sûrî dixebite. Her wiha bal kişand ser xebatên MSD'ê yên ji bo lidarxistina Kongreya Nîştimanî ya Hêz û Kesayetên Muxalîf ên Demokratîk li ser asta welat. Der barê kedên MSD'ê yên ji bo çareserkirina krîzê û helwesta hikûmeta Şamê jî Elî ev tişt anî ziman. Me têkilî bi hikûmeta Şamê re danîn, lê ew çareseriya siyasî ya bo welat naxwazin. Em stratejiya zextê li ser rejîmê pêk tînin ji ber ku Rêveberiya Xweseriya Demokratîk dikare vê krîzê çareser bike. Beşdaran jî nîqaş kirin û girîngî bi çareserkirina krîza Sûriyeyê kirin. Belê endama Komseriya Bilind a Hilbijartinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê Ebîla Xelîl ji ser hilbijartinan axivî. Ebîla Xelîl bang li hemû beşên civakê, rêkxistinên jinan û sazî û partiyan kirin ku berê xwe bide cihê hilbijartinan û got, Em dibêjin berê xwe bidin navendên hilbijartinan bi îradeya xwe ya azad dengê xwe bikar bînin. Hilbijartinên şaredariyên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ku Komîseriya Bilind a Hilbijartinan bi daxuyaniyekê ragihandibû ku dê sihê Gulanê pêk werin taloqî 11 Hezîranê bû. Di daxuyaniyê de hatibû diyarkirin ku ew ê sê birûyên hilbijartinan ava bikin. Yek ji bo çavdêriyê, ya duyemîn jî ji bo hilbijartinan û ya sêyemîn jî dê ji bo kar û barên perwerdê werin vekirin. Têkildarî mijarê endama Komîseriya Bilind a Hilbijartinên Bakur Rojhilatê Sûriyê Ebîla Xelîl axivî. Ebîla Xelîl bal kişande ser pêkanîna bendên Hevpeymana Civakî wiha got, Wekî ku tê zanîn Hevpeymana Civakî li ser daxwaza gelan pêk hat ji bo ku sîstem bibe yek. Li gorî bendên Hevpeymana Civakî, benda 118, divê Komîseriya Hilbijartinê ya Bilind were avakirin û ev yek pêk hat. Me jî xwest em dest bi hilbijartinên şaredariyan bikin ji ber ku Hevpeymana Civakî di bendek ji bendên wê girîng ya xebatên şaredariyan. Ji bo wê me girîngî da şaredariyan û em bi israr in di bin çi şert û mercan de be daxwaza gel pêk bînin. Ebîla Xelîl bal kişande ser rola jinan di hilbijartinan de wiha got, Hevpeymana Civakî xwe li ser azadiya jinan ava dike û 50% jin cihê xwe tê de digirin. Hilbijartin wê bi pêşkêşkirina lîsteyan ji Komîseriya Bilind re were pêşkêşkirin. Wê lîsteya dawî derkeve û li gel re were pêşkêşkirin. Kesê ku xwe hilbijartiye ji asta wî û wê zana be, baş dibe û divê ji 18 salî mezintir be. Di 11 Hezîranê de dê hilbijartin bi rengekê demokratîk pêk werin. Endama Komîseriya Bilind a Hilbijartinên Bakur Rojhilatê Sûriyê Abîla Xelîl axaftina xwe wiha bi dawî kir. Em weke Komîseriya Bilind a Hilbijartinan bang li hemû beşên civakê, rêxistina jinan û sazî û partiyan dikin ku di 11 Hezîranê de berê xwe bidin navendên hilbijartinan û kesên ku em dizanin wê layiqê kedê be û xwedî li civaka xwe derkeve hilbijêrin. Dewleta Tirk bi êrişên xwe yên li ser herêmê jêdenên sereke yên gel dike armanc li gundewarên navçeya Til Temirê ji ber topbarana dewleta Tirk a dagirker agir bi zeviyên welatiyan ket. Ji bo parastina zeviyan ji şewatê her kes ketiye nava liv û tevgerê bi taybet jî li kantona Cizîrê. Li rex êrîşan, dewleta Tirk a dagirker û çetên wê agir berdidin mosimên çandiniyê. Herî dawî çeteyan agir berdane Mûsimîn li Til Temrê. Di dîmenan de şewata li derdora gundên Qasimiyê, Cemîliyê, Ezîziye, Dawudiyê, Abdulselam Şerq û Abdulselam Xerbî yên li bakur rojava yê Til Temrê tên dîtin. Komîteyên Rewşên Awarte û Şêniyên bajarê Til Temrê jî ketine nava tevgerê. Beriya niha 12 û nehê Gulanê jî gundewarên Zirganê û rojavayê Til Temrê agir bi mûsim ket û donima erd şewitîne. Her li kantona Cizîrê ji bo parastina zeviyan ji şewatê jî tedbîr têne zêdekirin. Xelkên bajarokê Til Me'rûf yê girêdayî bajarê Tirbespiyê bi hevkariya meclis, komîn, hêzên asayîşê zeviyên xwe ji şewatê diparêzin. Şêniyan belavokên hişyarkirin û numareyên tîmên awarte û agirkujiyê li welatiyan belav dikin. Em hatine parastina azadiyê xwe dikin ji wî. Welatiyê bi navê Merwan Sadiq Osman diyar kir ku ew û tîmên agirkujiyê bi hev re zeviyan ji şewatê diparêzin. Em hatine parastina ve zada dikin. Teban tensîq bi tensîqa me bi asayîşê re ye, bi komîta etfa re ye, bi meclisê re ye, bi belediyê re ye. Em hatine parastina azadiyê xwe dikin ji wî ji wî şewatê. Ketine ji bo hîmayetê bikin ji bo. Welatiya bi navê Xedîce Mihemed Sêvo diyar kir ku ew wekî jin parastina zeviyan ji bo xwe weke erk û berpirsiyarî dibînin. Ne ji bo hîmayetê bikin ji bo agir çêbê la semhala tiştek çêbê ji bo em bi xêr û selamet heta ev mûsim were werê raştin ji erdê. Di heman demê de li Kantona Firatê Desteya Çandiniyê dest bi amadekariyên berhevkirin û wergirtina mûsim kiriye. Hevseroka Desteya Çandinî a Kantona Firatê Sewsen Daban anî ziman ku ew dikarin bêhtirî 30,000 ton genim werbigirin. Sewama ijza tene Hazretî sewama roj hate kirin, çi lêkirinê me bû, çi cihazê xurfa bû, çi teqîm bû hate kirin. Hersê sewama ê me eza tene dugme boş in, çewel jî eza tene rovî û sirînê heye jî bes wê dugme û çewel were îslam kirine îsal. Eza tene sî texsînê ji hersê sewama re 33,000 ton in. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi boneya 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî peyamek weşand û Roja Zimanê Kurdî pîroz kir. Li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî bi heman boneyê şahî û çalakî hatin lidarxistin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi boneya 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî peyamek weşand. Rêveberiyê diyar kir ku zimanê kurdî bi polîtîkayên dewletên serdest yên Kurdistanê re rastî qirkirina çandî hat. Lê tevî van polîtîkayan jî gelê kurd hebûn û zimanê xwe parastine. Rêveberiyê da xuyakirin ku wê xebatên xwe bidomînin ta ku zimanê kurdî ne tenê li herêmê lê li tevahî Sûriyeyê bibe zimanekî fermî. Bi heman boneyê Desteya Perwerdeyê ya Kantona Hesekê şahiyek li dar xist. Di şahiyê de pazdehê Gulanê hat pîrozkirin û hat gotin, Mamoste wê di her şert û mercî de zimanê Kurdî fêr bikin. Şênî û xwendekarên Tirbespiyê jî bi şahiyekê Roja Zimanê Kurdî pîroz kirin. Di şahiyê de endamê Rêveberiya Navenda Perwerdeyê Semîha Ramadan axivî û got, Ziman, hebûn û nasnameya me ye, divê em wê biparêzin. Bi heman armancê li Minbicê jî şahiyek hat lidarxistin. Cîgira Hevserokatiya Desteya Perwerde û Fêrkirinê Ebîr Behro axivî û wiha got, Zimanê kurdî yek ji zimanên herî kevn û dewlemend e yên li Rojhilata Navîn e. Heta îro gelek hewldan hate kirin ji bo ku ji holê rabe, lê bi berxwedanê hebûna xwe parastiye. Partiya Demokratî Kurdistan PDK bi armanca paşxistina hilbijartinên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê çend giliyên nû li Dadgeha Federal ya Iraqê tomar kirin û tê de daxwaza vegerandina kursiyên pêkhateyan dike li aliyeke din jî di yazdehê vê mehê de Nêçîrvan Barzanî ji bo ku Xurmal ya girêdayî Helebçeyê bibe bajarok biryarek derxist lê li gorî xelkê Xurmal ev biryar tenê ji bo propagandaya hilbijartinê ye. Piştî rawestandina karê Komîsyona Hilbijartinan ji aliyê Dadgeha Federal ve û paşdexistina hilbijartinan, PDK pênc girtiyên din li Dadgeha Federal li dijî hilbijartinên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê tomar kirin. Giliyên PDK'ê destpêkê ji bo betalkirina biryarên berê yên Dadgeha Federal, vegerandina kursiyên pêkhateyan û paşdexistina hilbijartinan e. Duh li Dadgeha Federal ya Iraqê sê giliyên nû li ser rakirina kursiyên pêkhateyan hatin tomarkirin. Ji aliyê Tirkmen, Xiristiyan û Kildaniyan ve bi daxwaza îdekirina 11 kursiyên pêkhateyan gilî hatin kirin. Li gorî destûra bingehîn, biryarên Dadgeha Federal nayên îtîrazkirin û betalkirin. Lê giliyên PDK'ê îtîrazên li dijî biryarên dadgehê ne. Ji ber vê yekê ne diyar e ku dê helwest û biryara Dadgeha Federal li ser van giliyan çi be. PDK tevî ku ev pênc gilî li Dadgeha Federal tomar kirin jî, lê berê Dadgeha Federal bi serweriya Remîma Basê bi nav kiribû. Li aliyekî din jî di yazdehê vê mehê de Nêçîrvan Berzanî ji bo ku Xurmal ya girêdayî Helebçeyê bibe bajarok biryar derxist. Lê li gorî xelkê Xurmal ev biryar tenê ji bo propagandeya hilbijartinê ye. Mihemed Sabir diyar kir ku hikûmeta niha dem boriye û li gorî destûra Iraqê nikare ti biryarekê bide û got, Ji bo vê jî nabe hikûmet niha Xurmalê bike bajarok. Emer Ebdulqadir jî anî ziman ku biryara Nêçîrvan Berzanî, Anî tenê ji bo propagandaya hilbijartinê ye. Yûsif Baqî jî destnîşan kir ku divê li herêmê karê welatiyan were asankirin. Em derbasî rewşa li nava Xezzayê bibin. Li nava Xezzayê ev 220 roj in şer, wêranî, kuştin û talanî heye li nava Xezzayê li gorî Wezareta Tenduristiyê ya girêdayê Hamasê di 24 saetên derbasbûyî de 82 Filistîniyên din ji aliyê artêşa Îsraîlê ve hatine kuştin û her wiha bi qasî 234 Filistînî jî birîndar bûne. Li hemwextê vê yekê ji Washingtonê peyameke eşkere ya têkildarî şerê di navbera Hamas û Îsraîlê de hat Washingtonê ragihand ku ev êrişên bi vî awayî û kuştinên ku bi vî awayî li nava Şerîda Xezzeyê pêk tên ew weke komkujî nabînin. Di 220 rojên şerê li Îsraîl û Hemasê de bîlançoya windahiyan giran dibe. Wezareta Tenduristiya Filistînê ya li Xezayê ragihand ku artêşa Îsraîlê di nava 24 saetan de li gelek deverên Xezayê komkujî pêk anî. Wezaretê da xuyankirin ku di van êrîşan de 82 Filistînî mirin û 234 jî birîndar bûn. Hate destnîşankirin ku di êrîşên Îsraîlê yên ji heftê Cotmehê û vir ve li ser Şerîda Xezayê hejmara miriyan derkete 35173an û ya birîndaran jî derkete 79061an. Di daxuyaniyê de her wiha te gotin, hîn jî di bin xirbeyan û li kêleka rê kesên mirî hene, lê ji ber astengiyên hêzên Îsraîlê tîmên tenduristî û rayedarên parastina sivîl nikarin xwe bigihînin cenazeyan. Di nûçeya Ajansa Fermî ya Filistînê Wafa de hate diyarkirin ku balefirên şer ên Îsraîlê li kampa penaberan a Nuseyratê ya li navenda Şerîda Xezayê maleke sêqatî bombebaran kir. Di nûçeyê de hate ragihandin ku di encama êrîşa hewayî ya Îsraîlê ya li ser mala navborî de 14 sivîlên ku di nava wan de zarok jî hene jiyana xwe ji dest dan. Di nûçeyê de hate destnîşankirin ku artêşa Îsraîlê bajarê Beyt Lehya li bakurê Şerîda Gazayê bi topan hedef girt û hat parvekirin ku topbarana li dijî kampa penaberan a Cibaliya ku li bakurê wê tevahiya şevê dewam kir. Ajansa Alîkarî û Xebatê ya Netewên Yekbûyî ji bo penaberên Filistînî yên li Rojhilata Nêzîk li ser platforma medyaya civakî daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hate ragihandin ku ji destpêka êrîşan heta niha nêzî 450,000 kes ji Refahê bi darê zorê koçber bûne û wiha hate gotin, Gel her tim bi westandin, birçîbûn û tirsê re rû bi rû ye. Ti cih ne ewle ye. Hêviyek tenê maye ew jî agirbesteke lezgîn e. Li aliyeke din li Amerîkayê rêveberiya Serokdewlet Joe Biden ragihand ku ew kuştina Filistîniyên li Xezayê yên di şerê bi Hemas û Îsraîlê de weke jenosîd nabînin. Di daxuyaniya Şêwirmendê Ewlehiya Neteweyî Jake Sullivan de hat gotin ku Amerîka dixwaze Hemas têk biçe. Sullivan diyar kir ku eger Hemas dîlan berde li Xezayê agirbest dikare pêk were û anî ziman ku divê cîhan bang li Hemasê bike ku vegere ser maseya danûstandinê û peymanê qebûl bike. Di nava demên dawiyê de li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê diyardeya sûdwergirtina ji enerjiya rojê zêde dibe. Her di vê çarçoveyê de êdî alternatîfên ji bo ev pirsgirêkên jenetoran, dengê wan û her wiha qirêjiya ku bandora xwe bi awayekî neyînî li xwezayê dike jî ev paletên enerjiya rojê têne bikar anîn. Şêniyên Qamişlo yên ku vê rêbazê ji bo xwe re weke rêyeke çareseriyê dibînin jî ji vê yekê kêfxweş in. Nûçegihana me Cûdî Elî û hevalê me yê qemerevan Loran Çolom li ser vê yekê raporek amade kirine. Em lê temaşe bikin. Bêyî ku zerarê bigihînin tendirustiya xwe û xwezayê elektrîkê werdigirin. Şîniyên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê berê xwe dane alternatîfekê. Ew jî danîna enerjiya rojê ye. Ji ber nebûna kehrebeyê ev diyarde li herêmê bi pêş ketiye. Bêhtirê xwe milet dest bi taqa şemsiyê kirî ê go îmkaniyatê wî na hene. Îmkaniyatê wî hene ji xwe re datîne. Bi rastî tişkî gelekî baş e. Ê go derfetê wî bigê him paqijî jî heger ew jî derfetê we hebe karibin di rêkê re meselen bînin wek şixulê heta ji mozifînê xwe re jî wilo bikin qestê murîh yanî gi bidin wa bi rastî wê gelekî baş be. Ji destpêka aloziya Sûriyê ve şîniyên Sûriyê û bi taybet ên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi pirsgirêka kehrebeyê re rû bi rû ne. Êrişên dewleta Tirk a dagirker zerareke mezin daye binesaziya herêmê û jîngehê. Li Qamişlo ev yek heya radeyekê bi danîna jeneratoran hatiye çareserkirin. Tenê li Qamişlo 515 jeneretor hatine danîn. Tevî vê yekê jî pirsgirêkên mîna pêxistina jeneretoran û sîstema wê bûye derdekî mezin ji bo şîniyan. Ji ber ku ev jeneretor zerareke mezin didin tendirustiya mirov û xwezaya herêmê. Taqa şemsiye bi xwedê baş e. Belku musaedê bar bikin gelkî baş e. Yanî munezeme be ku heval bin hinek jê qeweta wan nagêdê. Ana bi zorê em bêra didin. Em motorê wa hero xerabe ne. Ê bê mazot tune, yê bê etil heye, alemê aciz dikin. 15 roja bidin wa 20 roja sekinîne. Ji aliyê xwe ve Desteya Jîngehê jî girîngiyeke mezin dide bikaranîna enerjiya rojê û ji bo paqijiya hewayê û parastina jîngehê wekî gaveke erênî dibînin. Elwahê şemsî derketin. Gelek xelk danîn xwediyê erda ji bo ji bo av erdê xwe ji bo zeviyê xwe ji bo meselen xudra deynin. Erê hinkî bihayî jî teklîfayê bes ew jî wek dibê carekê tenê me datînin. Hem fêda wê ser milet jî heye û hem ser jîngeha me jî heye. Ser însan heye ser lawira ser dara heye. Ji bo wê jî em Meselen wek komînê me meselen taxê me jî karin bi hev re bibin alîkar ji xwe re va elwah meselen deynin. Cîkî û her malik jê fêde bike. Ji 13 heya 16 Çileya 2024 an dagirkeriya Tirk binesaziya herêmê kire armanc û şeş stasyonên kehrebeyê bombebaran kir. Ji ber vê yekê zêdetirî du milyon û nîv şênî, neh bajar, 2232 gund, 157 firin, 1222 dibistan û 37 nexweşxane bê kehreba mane. Niha hin malbat, cotkar û ev navend bi rêbaza danîna enerjiya rojê kehrebeya xwe dabîn dikin. Xebata sereke ya şaredariyan ji bo asankirina rewşa jiyanê û pêkanîna xizmetguzariyê ya her di vê çarçoveyê de li Dêrikê jî şaredariyê vê carê însiyatîfek daye destpêkirin. Însiyatîf taybet ji bo çareserkirina rêyan e. Nûçegihana me Ciwana Cuma û hevalê me yê qemerevan Ehmed Murad jî ji bo şopandina xebatên şaredariyê û însiyatîfa rê ya ku hatiye destpêkirin di çi astê de ye berê xwe dan Dêrikê û têkildarî vê yekê jî rewşa rêyên ku tên çêkirin bi çi awayî ye raporeke taybet amade kirine. Em lê temaşe bikin. Li bajarê Dêrikê gelek rêyên wênî li nava bajêr û li gundên derdorî wê taybetî jî gundên ku xelk dirin seyranê xwe lê dikin hemû riyê wên xirabûyî bûn. Çile û havînî kes nikarîbû ningê xwe têre avêtiba. Lê niha bi însiyatîfekê ji aliyê Şaredariya Bajarê Dêrikê ve hemû riyên xirabûyî li nava bajêr, derdor bajêr, gundên ku bi Dêrik ve girêdayî têne sererastkirin. Li vî bajarê ku nêzî 65,000 kes tê de jiyan dikin. Ji ber riyên xerab ên di nava bajar û gundan de mirov nedikarî rehetî tev bigere. Li ser bangên gel, însiyatîfeke ji aliyê şaredariyê ve di 15 Nîsanê de hat destpêkirin da ku hemû riyên xerab sererast bikin. Însiyatîfê ji gundê Swêdîkê dest pê kir û bi dirêjahiya heft kîlometka pirrê sererast kirin. Her wiha ji gundê Xirabreşk heta bi Zihêriyê jî bi dirêjahiya çar kîlometr kap hat sererastkirin. Di çarçoveya sererastkirinê de li gundê Çemşeref jî wê bi dirêjahiya deh kîlometr kap û berav jî sê kîlometr kap rê were sererastkirin. Îcar li nava bajar jî gelek tax hene wê werin sererastkirin û zifitkirin, ew jî bi qasî 5000 kîlometr kap e. Him cebhekî di aliyê sererastkirina rêya û beqaya de em çêkin û pey re jî cihên ku hatine eyarkirin ji bo zift bibin rêyên sereke hene. Li wê dê bernamecekî ziftê cuda heye, nêzî plansaziya me de 5000 metr hazir heye, gerek e 5000 mukaeb metr mecbûl ziftî wê werê pêkanîn. Yanî texmîna me de gerek e em bikarin rêyên sereke an jî em ji rêyên ku gelek rexne li ser hene em ê wa pêk bînin. Em bêjin giştî bajar em ê bikarin zift bikin em nikarin wê sozê bidin ema em dikarin bêjin em ê gavekî mezin bavjin weke 2024. Li gorî şaredariyê ji bilî vê însiyatîfê di nava projeyên wan ên 2024 an de wê 10,000 kîlometr kap zifit li nava bajarê Dêrik ji bo riyên pêwîst were dayîn. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku ev însiyatîf wê heya 15 Hizêranê xebatên sererastkirina riyan dewam bikin û piştre jî wê dest bi zifitkirina wan riyan were kirin. Belê niha jî çend nûçeyên ku hevalên me di tora nûçeyên me yên civakî de amade kirine em lê temaşe bikin. Li bajarê Til Rifat ya Kantona Efrîn û Şehbayê belavkarekî narkotîkê hat girtin. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Asayîşî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê derbarê mijarê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku hêzên têkoşîna li dijî sûcan belavkarekî narkotîkê 12 Gulanê girtin. Asayîşê diyar kir ku piştî lêpirsîn bidayî bû wê ev kes sewqî dadgehê bê kirin. Sala 2014 di dema êrîşên çeteyên DAIŞ'ê yên li ser bajar û gundên Til Birakê de gelek dibistanan zirar dîtibûn. Komîteya Rêveberiya Dibistanan a Til Birakê bi hevkariya Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê deh dibistanên ku wêran bûbûn sererast kirin û ji nû ve vekirin. Bi boneya vekirina dibistanan merasîmek li gundê Qaymeqam yê Tilbirakê hat lidarxistin. Bi dehan malbatên şehîdan û şêniyên gund beşdarî merasîmê bûn. Dayika Şehîd Elî Remedan, Emîna Subhî di nava tilîliyan de dibistana gund vekir. Di çarçoveya rêzecivînên Yekîtiya Jinên Ciwan yên li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê yên beriya lidarxistina kongrê de, Yekîtiyê yekemîn civîna xwe li kantona Reqayê li dar xist. Di civînê de bi dehan jinên ciwan û endamên Yekîtiyê û Tevgera Ciwanên Şoreşgir a Sûriyê beşdar bûn. Rêvebera Yekîtiya Jinên Ciwan Jînda Yûsif diyar kir ku wan ji îro de dest bi lidarxistina rêzecivînan kirine. Ev rêzecivîn ji bo amadekariya lidarxistina kongreya pêncemîn a li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ne. Civîn bi nêrîn û pêşniyarên beşdaran bi dayî bû. Rewşa koçberên Serêkaniyê û Girê Spî ku piştî dagirkeriya dewleta Tirkiyê ji warê xwe koçber bûne her diçe zehmettir dibe. Hevseroka Kampa Weşûkanê Melek Salih derbarê kampê de axivî û got, 17,000 koçber li Kampa Weşûkanê hene, heta niha gelek dewlet û rêkxistin îtiraf nakin ku kampeke wiha jî heye, rêkxistinên navneteweyî li hemberî vê rewşa kampê jî bêdeng in. Dewleta Tirk û çeteyên wê di nehê cotmeha 2019 de Serêkaniyê û Girê Spî dagir kirin. Di dema dagirkirinê de hemû çekên qedexekirî li dijî sivîlan bi kar anîn. Bi sedan jin û zarok qetil kirin. Bi hezaran kesan bi darê zorê koçber kirin. Mal û milkên welatiyan jî talan kirin. Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo van koçberan bi cih bike, Kampa Waşûkanî li bakur rojavayê bajarê Hesekê ava kir. Koçberên ku berê xwe dan kampan ji roja ewil ve gelek zehmetî dikişînin. Hevseroka Kampa Waşûkanî Meleke Salih derbarê rewşa dawî ya li kampê de axivî û got, Koçberên li Kampa Waşûkanî ku piraniya wan jin û zarok in, di rewşên gelek zehmet de ne. Bi taybetî bi hatina havînê re. Ji ber ku av li ser bajarê Hesekê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve hatiye qutkirin, rewş girantir dibe. Her wiha ji ber êrîşên li dijî benesaziyên herêmê kehrebe tune ye. Tevî van hemû tiştan jî rêxistinên navneteweyî tu alîkariyê ji koçberan re pêşkêş nake. Melek Salih destnîşan kir ku ji dema kamp hatiye damezrandin û heta niha Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê alîkariyan ji koçberan re pêşkêş dike wiha domand, Kamp ji beriya pênc salan ve hatiye avakirin. Tevî wê jî Rêveberiya Xweser hewl dide alîkariya koçberan bike. Tevî ku 17,000 koçber li kampa Waşûkanî hene, heta niha gelek dewlet û rêxistin îtîraf nakin ku kampek wiha heye. مجرد تقولين كلام مخيم راح تكون معاناة كبيرة الحمد لله الإدارة الذاتية قدمت لنا كل شيء. Koçbera ji Serêkaniya dagirkirî Xewla Salim a li kampa Waşûkanê dimîne got, Tevî hemû alîkariyên Rêveberiya Xweser ji me re şandine, em rastî gelek zorî û zehmetiyan tên. Ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker roj bi roj rewş xirabtir dibe. Riweyda Misto ya ji Serêkaniyê koçber bûye û berê xwe daye kampa Waşûkanê jî got, Em ber bi werza havînê ve diçin. Kampên ku em lê dimînin ne ji germa havînê ne jî sermaya zivistanê re dibin. Tevî wê jî em hemû rewş û zehmetiyan tehmûl dikin û hêvî dikin ku rojekê vegerin warên xwe. Em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.